Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Aydın, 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 dilim yar. Dilim, aydın. Aydın, aydın, dilim yar. Aydın, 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 dilim yar. Aydın, white. ولا برجوانم ها aydın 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 dilim yar. Bawer tu çi dikî bawer? He. Tu çi dikî? Tuştek nakım. Çawa tiştekî nakî? Ew tu xwe dixemelînî xêr e? He. Ez herim bazarê diçim sukê. Ha, te herî bazarê? He. Ê baş e. Erê baş e. Em bi hev re herin? Çima evrarin? Na ez naçim bazarê ya. Birastî ez diçim qehweyê zanî. Tu dibêjî ez diçim bazarê? Em bi hev re biçin bazarê, niha tu dibê ez diçim qehweyê. Na ez herim bazarê pir rast kirim. Te biçî qehweyê. Erê. Ê baş e. Em bi hev re biçin qehwê? Na? Na qehwê jî pir nas kirim zanî. Karê min heye. Bawer. Ez herim sinemayê. Ah. Ji ber wî xwe dixemilînim. Tu ji ber sînemayê xwe dixemilînî? Ê wila baş e. Ez jî bim sînemayê. Tu zanî rojda jî pir ji sînemayê hez dike. Bi taybetî ji filmên Kurdî. û niha jî di vê hefteyê de filmekî pir xweş heye, filmê Behmen Qubadî heye. Baş her Dixwazî- sinemayê. Hûn herin. Ez diçim mektebê îro ya. Mektebê, He. bawer bese. Çi bese? Mektebê, qehwê, bazarê, nizanim çi. Ê. Bêje te herî Kurdî, xelas. Ez jî bim mektebê. Ya ez diçim pirtûkxanê. Pirtûkxaneyê. Vazatim mektebê jî naçim. Pirtûkxane îro girtiye bawer. Tu zanî çi roje îro? Yok. Na nizanim. Dil ne mühime. Ez hûn herin. Kuda diçin herin. Ez güvenliyim. Tu herre. Derkevte azadî. Ê baş e te biçî ku derê? Bêje. Vallahi. Ez dixwazim bizanim te biçî ku dê bawer. De bêje. Ez herin der. Derve diçim. Çima? Ha, te herî derva? Erê. Ê baş em bi hev re biçin derva? Ya kuru tu belayı tu kadayı biremin. Çima mı hiske? Ez te ve kat naçim. Eğer tu xazi tu azadi. Bawer. Herre kuda dişi herre. İşte ez akabavş mavi tu juveri. Ez jî ji werim. Vallahi yok kurban. Ez pir ji avê hez dikim, tu zanî bawer? Tu polisi tu çi kurban. Çi de xazi jimin? Bawer. Ez ne polîsim, ez dixwazim bes bizanim te biçî ku derê? Em hini zuye. Ha. Ez saate küntür ve diçim. Ê baş e, ez jî bixwînim. Ez jî pirtûka xwe xelas bikim, saatek nîvek dî xelas dikim pirtûka xwe. Em bi hev re biçin. Rojda jî wê bê, pir xweş dibe. He, pırkaçtı bey. Herre. Ez pıtta ben naim. Tu bu herre. İşte hadi bejim kuda dişi. Herre kuda dişi Bawer. herre. Divê tu ji min re bê te biçî kî derê? Bro karê min heye. Ha. Ha. Niha karê te heye. Erê karê min heye. Ê dibêje çi kar e? Te biçî kî derê? Ez ê herim otelê. Otelê. He.
Aha. Tefhem kir? Baş e. Eri başı. Te biçi ki oteli bawer? Lazım ez pır civan bim. Diçim otele, Te civanî. Amedê. Bezvêce te biçi ki oteli? diçim otele Amedê. Amedê. Çima? Bawer, oteli Amedê pir dûr e ji vê derê. Te dizanî? Eri ez zanim pır dure berde bilazar. Te biçi oteli Amedê? Baş e te biçi çi? Çi karê te heye li oteli Amedê? Nabêjim, wiya nabêjim. Muştera got ku da diçim li bes e. Herre ku da diçi herre, li min dur be. Baş. Bawer, diçe otela Amedê. Eri. Lê nabêje diçe ku derê. Na muştera got ku da diçim, çima diçim wiya jî nabêjim. Nabêj. Baş e bawer baş e. Mezane da baş. Îroj em ê fêrî lêkereke din jî bibin. Lê? Lêkereke Kurdî ku pir tê bikaranîn. Çûyîn. Çûyîn. Gava ku mirov cih diguhere ji deverekê ber bi devereke din ve mirov lêkera çûyînê bikartîne. Wek ku bi îngilîzî jê re dibêjin to go û bi Fransî aller an jî partir. Bi Kurdî em jê re dibêjin çûyîn. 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 Mirov dibêje ez diçim, tu diçî, ew diçe. Ez diçim. Tu diçî. Ne tu. Tu diçî. Ew diçe. Em diçin, hun diçin, ev diçin. Bijîn. Lê gava ku mirov bixwaze navê wî cihê ku em diçinê jî bibêjin, mesela em cî diguherin, em nihal malê ne û em cihê xwe diguherin ber bi qehwê ve. Mirov çawa dibêje? Ha, ez diçim kahveyê. Ez diçim qehweyê. Ha, Ez wiya zanim. diçim sînemayê. Ez diçim sînemayê. Ev diçe pirtûkxaneyê. Ew diçe pirtûkxaneyê. Ev diçe pirtûkxaneyê. Ez diçim Diyarbekirê. Ez diçim Diyarbekirê. Ez diçim Paris'e. Ez diçim Almanyayê. Ez diçim Almanyayê. Ez diçim Sûkê. Ez diçim Sûkê. An jî em dibêjin ez diçim bazarê. Bazarê. Lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bikarbîne, mirov çawa dibêje? Ez naçim bazarê. Hûn dibînin? Ez naçim bazarê. Evet. Ez naçim Almanyayê. Ez naçim Diyarbekirê. Hûn dibînin her car cihê ku mirov diçiye piştî lêkerê tê. Yani ne ez Diyarbekirê diçim. Ew xelet e, çewt e. Lê arast ev e. Mirov dibêje ez diçim diçim Diyarbekirê. Diyarbekirê. Ne ku ez diçim sînemayê, an jî mirov bibêje ez sînemayê diçim. Kîjan rast e? Ez diçim sinemayê rast e. Bijî. Belê. Ez sînemayê diçim ne Ne rast rast e. e. Ez diçim sînemayê rast e. Vefam kir? Fem kir. Belê? Aydın, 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 dilim yar. Bawer tu çi dikî bawer?
He. Tu çi dekî? Tuştek nakim. Şewa tiştekî nakî, ewa tu xwe dixemelînî xêr e? He. Ez ê herim bazarê. Diçim sukê. Ha, di herî bazarê? He. Ê baş e. Erê baş e. Em bi hev re herin? Çima evrarin? Na, ez naçim bazarê ya. Bi rastî ez diçim qehweyê zanî. Tu dibêjî ez diçim bazarê? Em bi hev re biçin bazarê, niha tu dibê ez diçim qehwê. Na, ez ê herim bazarê lê bazarê pir rast kirin. Tê biçî qehwê. Erê. Ê baş e. Em bi hev re biçin qehwê? Na? Na, qehwê jî pir nas kirim zanî. Karê min heye. Bawer. Ez ê herim sînemayê. Ah. Ji ber wî xwe dixemilînim. Tu ji ber sînemayê xwe dixemilînî? Ê wila baş e. Ez jî bim sînemayê. Tu zanî rojda jî pir ji sînemayê hez dike. Bi taybetî ji filmên Kurdî. û niha jî di vê hefteyê de filmekî pir xweş heye, filmê Behmen Qubadî heye. Baş Tu e, here dixwazî sînemayê. Hûn herin. Ez diçim mektebê îro ya. mektebê He. bawer bes e. Çi bese? Mektebê, qehwê, bazarê, nizanim çi. Ê. Bêje te herî Kurdî xelas. Ez jî bim mektebê. Ya ez diçim pirtixanê. Pirtûkxanê. Vaz atım mektebê jî naçim. Pirtûkxane îro girtiye bawer. Tu zanî çi roj e îro? Yok ya. Na nizanim. Li ne mühim e. Ez hûn herin ku da diçin herin ez güvenliyim. Tu herre. Derkeve tu azadî. Êd baş e te biçî ku derê? Bêje. Vallahi. Ez dixwazim bizanim te biçî ku dê bawer. De bêje. Ez ê herim der. Derve diçim. Çima? Ha, te herî derva? Erê. Ê baş em bi hev re biçin derva? Ya kuru tu belayı tu qadayı biremin. Çima mı hırskay? Ez te ve kat naçim. Eğer tu xazî tu azadî. Bawer. Herre kuda dişi herre. İşte ez ê xebavşim mavê tu jî werî. Ez jî ji werim. مانه کردی زبونامه مانه